Xwe îro iftitahiya mekteba Keneke Rojavayê yani heger em hinkî paş de vegerin şorê 20 sal paş de Keneke rola gelekî muhim û giring di dîroka Kurdî de lîstî. Daimen Keneke di îtîcehê karibin wek dibê helwesta Kurdî bikin yek û bimeşin di aliyê ku kongirekî netewî Kurdî bê danîn. Rola Kenekê di vî îtîcehê de bi rastî gelekî muhim e û gelekî giring e û gavne gelekî baş jî di wî îtîcehê de hatine avêtin. Lê heger heta niha negihaştî tu encama jî ev girêdayê bi hala mewdûî di hereka Kurdî Kurdistanî tê derbas dibe û zirûfê zatî yanî heta niha eger tecawuz a wan nakokiya nebûyî jî lê keneke bi temamî israr e gino karibe wan nakokiya ji nav miletê Kurd tevgera wî siyasî hilîne û bimeşe tîcayê avakirina stratejîk muwehed yek stratejî di nav hêzê Kurdistanî de. Çi di hundirê yek sahê de em bêjin li ser mistewa Rojavayê Kurdistanê û çi di hundirê sahatê dî de. Leno di vê dema taybet de miletê me welatê me têr derbas dibe ehemiyeta karekî vî rengê hanê heye. Daimen keneke tevgera xwe dikir wek cîhetekî wek muesesakê bêteref dûrî xîlafat û tenaquzatê di hundirê hereka siyasî Kurdî de tim û tim xwe ser wêr didît û ana jî dimeşe di wî îtîcehê han de di îtîcehê karibin helwesta Kurdî bikin yek û di îtîcehê avakirina stratejîk muwehed yek stratejî nav hereka siyasî Kurdî de çi di hundirê perçakî de û çi di nav hemû her çar perçê Kurdistanê de.